Li Tirkiyê tenê di meha tîrmeh û destpêka meha Tebaxê de li bajarên weke Konya, Enqere, Afyon, Antalya û Çorumê bi dehan êriş li ser malbat û karkerên Kurd pêk hatin. Herî dawî piştî ku li Konyayê 7 kes ji malbata Kurd bi awayekî hovane hatin qetilkirin û kujerî wan piştî 6 rojan hate girtin, di duyê Tebaxê de li navçeya Elmaliya Antalyayê komeke 300 kesiya nijadperest êrişî karkerên demsalî yên Kurd kirin. û di çarê Tebaxê de jî li gundê Tekkeya bajarê Çorumê karkerên demsalî yên Rihaya Bakurê Kurdistanê rastî êrişa bikêrî hatin û 5 kes birîndar bûn. Li gel van êrişan li bajarên Tirkiye metirsiya gurbina êrişên li ser malbat û karkerên Kurd zêde bûye. Li gorî civaknas Mustafa Kemal Coşkun li gel helwesta desthilatê yek ji sedema serekek û êrişê Kurdan tê kirin aboriye û egerek zêdeyek û dê ev êriş li ser Kurdan û penaberan zêdetir bibin. Türkiye'de bu Kürtlere yönelik bu saldırıların, bu ırkçı söylemin biraz siyasal. Li Tirkiye êrişên nijadperestî ku niha li dijî Kurdan tên kirin, ji ber gotinên siyaseta Tirkiyeyê ne desthilata heyî ji bo ku li ser postê xwe bibîne rêya cudageriyê daye pêşiya xwe. Li gel vê yekê diçe zora nijadperestên Tirk ku Kurdekî duwarê aborî de ji wan baştir bibe. Li dijî Kurda her dilreşin û wek hemalekî dibînin. Naxwazin ku Kurd baştir bibin. Lê dema ku Kurd duwarê aborî da dibe xwedî derfet, diçe zora wan û her êriş dikin. Lê ev êriş zêdetir bibin û li dijî penaberan jî dê dest pê bikin. Bi bûçûna beşek şîrovekarên siyasî jî êrişên li ser Kurdan û şewatên daristanan bi hev ve eleqedarin û desthilat bi wan kiryaran dixwaze dibin siya tirs û alûziyeke mezin de hilbijartineke jinişka we li dar bixin. Bir yangın var ve devlet buna müdahale edemiyor ve Li Tirkiye şewatek heye û dewlet nikare bitemrîne. Ji ber vê çendê di serî de CHP û şaredariyan sûcdar dike. Li gel vê yekê li pey hev êrişên dijî Kurdan zêde dibin. Ev her du mijar jî wek nîşaneya hilbijartineke pêşwext tên dîtin. Desthilata AK Partiyê di hilbijartinên hezirana sala 2015 de têk çûbû. Lêbelê biriya alozî û rakêşiyê di hilbijartinên heman salê yên yekê mijdarê de carekî din bi ser ketibû. Ji rojeva heyî jî diyar e desthilat û hevkarê wê amadekariyeke mezin dikin ji bo hilbijartineke pêşwext. Li Tirkiye di hilbijartinên heftê hezîrana sala 2015 de Partiya Desthilatdar AK Partî desthilata xwe winda kiribû û biryar dabû ku ev hilbijartin di yekê mijdarê de bê dubare kirin. û di navbera hezîran û mijdarê de proseya çareseriyê hate bidawîkirin, qetlê ama pir sûstê çêbû û çar ciwan hatin qetilkirin, li Enqerê bi bombayan êrişî mîtînga HDP hate kirin û 103 kesan canê xwe ji dest dan û êrişên nijadperestî dijî Kurdan gihîştî bûn asta jûr. Piştî wan alûziyan di yekê mijdara 2015 de hilbijartin pêk hatin û AK Partî bi tena serê xwe bû desthilat. Ji ber vê çendî jî pispor dibêjin eger heye ku ev senaryo careke din jî dubare bibe. Vural erişmiş. Kurdistan 24, Ankara. Yollarla birlikte hareket edenlere, sokakları hep birlikte dar ettik.